billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di dersa me ya derbasbûyî de me di tefsîra Sûrê Adiyat de me ji we re tefsîra her pênc ayetê serê Adiyat me kir ku Rebbê Alemê bi pênc tişta sond xwaribû. Rebbê Alemê bi vê sondxwarina han got, got got, Sond bi ên ku di riya Xwedê de bi hilkehilk baz didin, bi ên ku bi xwe çirîskan dertînin, bi ên ku di sibehê de ji nişka ve êrîş dikin, vêca toz û dûmanê ber hewa dikin, bi wê tozê dikevin nava koma. Rebbê Alemê bi van her pênc tiştî han sond xur, sond xwar, Wel-adiyati dabhan, fel-muriyati qadhan, fel-mughirati subhan, fe'etherna bihi neq'an, fewesatna bihi cem'a. Îdî piştî van her pênc sondê han, Rebbê Alemê van ayetê ku vêga em ê bixwînin, ji bo ku muhîmiya wanekê nîşanî me bide, Rebbê Alemê bi van her pênc tiştî han sond xwar. Di dersa me îro de înşallah em ê behsa van tiştî han bikin. Estaizu billah. Innel insane li rabbihî lekenûd. Bi rastî însan li hemberî Xwedayê xwe pir nankor e. Ev kenûd di vê ayeta han de ew ê ku xêrê men'a wê, heqiyê men'a heqiyê û xêrê dikin. Û ew ê ku tiştê ku li ba wî heye nadê. Ji wê re tê gotin kenûd yanî însanê nankor ku tiştekî nade. Ji xwe ereb jî ku dibêjin el-erdul kenûd ew erdê ku tiştekî nade, yani tiştek tê de çênabe, ji wê re dibêjine erdê kenûd. Îdî dema ku dibêjine kenede en-ni'mete ê ku ji ni'meta re nankortiyê bike ji wî re tê gotin kenede en-ni'mete. Îdî di vir de jî ewan însanê ku em bêjin yanî ji mal re qesîs in, cimrî ne û ji te re bêjim ji bo vê jî ji ni'metê Rebbê xwe re nankoriya dikin ji wan însana re tê gotin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî derheqê vê de gotiye ji wan însanê nankor re, gotiye nankor ew kesê ku ew bi tenê dixwe, ew kesê ku ji xulamê xwe re em bêjin men'a wî ji qenciyê dike ji tiştekî nadiyê de û ez ji te re bêjim yanî teadeyiyê lê dike, ji wî re tê gotin kenûd. Îdî Rebbê Alemê di vê ayeta han de dibêje, dibêje ew însan nankor e li hemberê van nîmetê Rebbê xwe ku Rebbê Alemê ev qas nîmet danê de û li hemberê van nîmetê han nankor e. Hemecêrên îro nîmetê ku Rebbê Alemê bi ser me de barandiye û weke baranê bi ser me de barandiye, em nikarin hemdê, şikrê vê van nîmetê han bikin, digel vên jî em evdîtiya Rebbê Alemê de em sistayiyê dikin û em di dana wî malê ku daye me, em di wî malî de jî em bêjin em heqê wî malî em nadin, em zikata wî de em bêjin em tembeltî û kestantî em dikin ya jî di xêr û xêrata de, di sedeqa de ji te re bêjin em di vênekê de em tembeltiyê dikin, kestantiyê dikin. Malûm e li Ewropayê li vê dirê dema ku em hatin Ewropayê her yekî ji me yanî çantekî wî hebû, belkî carekê jî min behs kiribe ji we re, hinek hebûn ew çanteyê wa jî tune bûn. Hatine vê dirê li van kampa, li van em bêjin bajara zehf mexdûr bûn. Yanî zehf em bêjin ji ber ku hatine welatekî nû tiştekî nizanîbûn û keskî ku em bêjin yanî rê nîşanî wa bide tune bûn. Îcar malûm e zehf tehdeyê kişandin. Mesela. Ez bi xwe dema ku ez hatime vê derê rokî mektûbeke zimanê Hollandî ji min re hat. Mewîda min, randewiya min hebû. Îcar keskî ku ez jê bipirsim tune bû. Gelo di vir de ev adresa vir çi ye, ez ê çawa zê herim? Ez hatime îstasyona trênê du heb xortê Hollandalî ji Hollanda. Ez çûme ba wanekê wisa bi îşareta min got ev adresa hanekê malûm e li trênê li îstasyonê sekinî me îcar trên bi vî rexî ve jî çê bi vî rexî ve jî çê. Ez nizanim ez ê bi kîjan rexî ve herim gelo ez ê rexê rastê ve herim yan ê çepê ve herim. Îcar min jî bi îşareta min got ev adres zimanê we de jî adres adres e. Min got ev adres ku dere yanî ez ê çawa ez ê herim. Malûm e telefon melefonê me tiştekî tune bû. Midî keniyan bi hevdû re keniyan got di vî rexî de here. Zeman zemanê ku keniyan min fêm kir ku tinazê xwe min dikin, henekê xwe min dikin. Dixwazin berê min bidine em bêjin riya şaş. Min jî ew rexê ku şanê min dan min dijê wî neke yani tersê wî neke min ez çûm yani min îsabet kir yani ji ber ku min biya wanekê nekir yani wanekê berê min dabû ciyê xelet min min zidê wî neke ez çûm ez çûme bajarê xwe. Yani wilo di va dira de yani însanê me ku hatine vê dirê li va dira em bêjin teadeyî kişandin eziyet kişandin lê belê vêga Rebbê alemê dava însana ji te dibêjim mal da wan, serwet da wan, zarok da wan. Îcar ji qewlê ew ka ve nizanim çi bikine ji malê xwe elhamdulillah. Yani Rebbê alemê halekî zaf xweş da wanekî. Îdî malûm e însan nankor e. Ewan rojê kevin ji bîr dike ku çi çi teadeyî û eziyetê hate vî zamanî, çawa hat ku Rebbê Alemê îro em bêjin ev qas mal dayê de, serwet dayê de, lazim e ji bo dawa Xwedê vî malî bide û ji te re bêjim dawa xizmeta dawa Xwedê bike da ku Rebbê Alemê nîmetê xwe li serê zêde bike. Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de gotiye, Leîn şekertum leezîdennekum. Eger hûn şikir bikin ez ê nîmetê xwe ez ê bi ser we de em ez ê zêde bikim gotiye Rebbê Alemê. Îca însan nankor e. Ve înnehu ala zalike leşehîd. Û însan bêguman ew bi xwe jî li ser vê nankoriyê şahid e, şahidê xwe ye. Got nankor e. Yanî vêga ev nakê tiştê ku vêga min got ev ne nankorî ye. Got însan rabe em bêjin yanî qencikî wekî bike û însan wê wê qenciya wî ji bîr bike. Te dî di Qur'ana pîroz de di qissa Hezretî Mûsa ala nebîna we aleyhîsselam Te dî malûma Mûsa aleyhîsselam dema ku ji ber Fîrewn baz dide te dî xortekî bi şaşî dikuje Îcar gilhê wî dikin û Fîrewn jî emrê kuştina wî derdixe. Mûsa aleyhîsselam jî heşt şev û heşt roja bi rê ve diçe heta tê bajarekî, tê Medyenê. Li wê dirê dema ku dikeve gund de hema li binê darekî em bê wisa dikeve êdî. Hingî betilî ye îcar pişta xwe dide darê di bin siya darê de ye. Di meyzên ku wa du heb qîzik Sewalê xwe anîne wê dirê pezê xwe û şivanê dî jî pez anîne. Temamê şivana pezê xwe av didin lê belê bala wî kişand got ev her du qîzikê hanekî her du hermet li wir sekinîne û pezê xwe av nadin. Çi bawer bê we xêr e hûn çima hûn pezê xwe av nadin? Digola em qîz in ev tev xort in serebêjim yanî terbiya me edeba me Ew ku nayê ku em herine nava we de em li ba wan nekê em ji te re bêjin pezê xwe av bidin. Em disekin heta berê êvarê ku tevek îşê xwe diqedînin em hênû em heywanê xwe av didin. Bê wiha bê belê. Wela hema Mûsa aleyhîsselam diçe ji bîrê ji heywanê we re avê derdixe û avê didê wan nekê û her du qîzik bi rê ve dikevin diçe. Mûsa aleyhîsselam jî tê pişta xwe didê darê dibê ya Rabbî Ji te ve malûm e, dibêje ez feqîrê, ez muhtacê rehma te me ya Rabbî. Heva çend roj e ez rê de me, ez birçî me ya Rabbî. Ji te re bêjim ez ew bikim, tu alîkariya min bike. Xwe tu bi halê min zanî. Te dî dibê yek çê hecê, demek dua wî heye zû de dikê. Îca destê xwe dirakê dibê ya Rebî ji xwe tu meseleyê zanê yanî weke ne hewce ji te re bêjim yanî. Îca Mûsa aleyhisselam dibê ya Rebî ji xwe tu zanê yanî halê min zanê ez zaf mexdûr im. Îca ev her du qîskê hanekê dema çine malê bavê we dimeyzîne ku her ro qîzê wî dereng tên îro zû hatine. Dibê we xêr e hûn çima îro zû hatin? Dibê wela xortekî alîkariya me kir. Bavê wî, bavê wan qîskan bi sala zanê ku kesek alîkariya qîzê wî nake. Fêm dike ku ev însan însanekî qenc e, însanekî baş e û qencî bi qîzê wî kirine. Pê re pê biherine gazî kin ew însan însanekî xerîb e, bere were mala me mêvan bibe mêvanê me. Îcî lazim e însan, ev însaneke qencîkî piçûk e, me av jê re derxist, An Quran vê meselê dibêje, av jê re derxist da sewalê wanekî, lê belê bavê wî gazî kir ji bo xatirê wê qenciyê ku qîza wî rakê kirine. Îca gelo em ê kîjan qenciyê Rebbê xwe em ê bijimêrin? Em kîjan qenciyê wî nakê em bijimêrin? Qey em karin bijimêrin ku Rebbê Alemê di Qurana pîroz de gotiye Estaizu billah, Ve in te'uddû ni'metallahi la tuhsûha. Yanî eger hûn Bixwazin ku yanî hûn nîmetê Rebbê xwe hûn bijimêrin, qencî bû, hûn nikarin bijimêrin. Îca însan jî lekenûd e, yanî em bêjin yanî ji te re bêjim yanî nankor e, we innehu ala zalike leşehîd û ew jî li ser vê nankoriya xwe jî şahid e. Manek jî ev e, yan jî yan jî Însan roja qiyametê ew ê şehdebûnê ser vê nankortiya xwe bide ku însan Rebbê Alemê zehf qencî pê kir, zehf başî pê kir em bêjin evî însanê han nankoriyê kir. Maneke dî jî dibe ku ev be, em bêjin we innehu ew eger em bê ew hu zamîra hûyê raci'ê bal lefzê Allah be, wêngê mane dibe ev, Rebbê wî li ser nankortiya wî şahid e. Rebbê wî nankortiya wî re şahid e. Yani her sê mane jî bi vî şeklî çêdibe. Îdî însan bêguman em bêjin we innehu ala zalike leşehîd însan jî şahidê nankortiya xwe ye. Çima jî nankor e? Çima jî nankor e? We innehu lihubbil xeyr leşedîd. Ji ber ku ji ber ku ew bêguman ew pir pir ji maldariyê hez dike. Aşiqê mal maldariyê ye, dolemendiyê ye. Ji xwe çi çi anî serê me ev anî serê me. Ê ku mala me xira kiriye ev e. Her wekî Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam jî gotiye, gotiye yanî ummetê beriya we Ê ku bûye sebebê gotiye sfîkûddîma yani ê ku xwîna wa rijandiye dîrhem û dînar in, gotiye win win hişyar bin, win em bêjin guhdar bin qatilê we jî ev dîrhem û dînar e. Îdî însan ji ber ku yanî hijjêkirina wî ya malê dinyayê zehf e. Di vir de el-xeyr we innehu lihubbul xeyrî leşedîd. Ev el-xeyr mana mal e, xeyr. Tê malûma xêr mana xêr jî tê û malûm mana mal jî tê. Weke vênakê di Qur'ana pîroz sûretê Beqere de ez ne şaş bim ku Rebbê Alem bêje, Kutibe aleykum îza hadara ahadukumul mewtu în tereke xeyran. Gotiye dema ku ji te re bêjim yek ji we kutibe aleykum yanî yanî eger ku yanî îza hadara ahadekumul mewtu Dema ku mirin hate wextê mirina we hat em bêjin yan eger ku malekî bihêle bere derheqê we de wesiyetê bike. Derheqê wesiyeta mal de ev ce în tereke xeyran eger xêrekî terk bike yanî xêrekî bihêle ku di vir de xêr mana çi ye? Mana mal e. Îdî di vê ayetê de gotiye yanî kenû di vir de şey xêr xeyran mana mal e. Îca Eşşedîd, ve innehu lihubbul xeyr leşedîd, zehf şîddetlî em bêjin. Ev şîddetlî jî mana şedîd. Qewet yanî hiş hiş hêz mesela pê bigire. Ew jî çi ye? Yanî ew însanê ku em bêjin yanî hubba wî ji mal ji mal re şedîd e. Şedîd mana şîddetî ye. Em bêjin şîddetî jî gotiye mana ku yanî destî wî girtî ye yanî. Yanî cimrî ye, qesîs e ew însanê han. Yanî yanî ji hijjêkirina mal re şedîd e, mana wê neke yanî zehf hij ji mal dike. Tê di ayeta Quranê Sûreyê Fecrê got pê Rebbê Alem gotiye, Ve tuhibbûnel male hubben cemma Hûn zehf zehf hij ji mal dikin. Derheqê vê de got hedîsekî de ji pêxemberê me aleyhisselam gotiye, ji Abdullahê kurê Abbas, ji Enesê kurê Malik û ji Abdullahê kurê Zubeyr hatiye rîwayetkirin û ji Ebû Mûsa el-Eş'erî jî wa teva rîwayet kirin hedîsîyan. Xweda ji teva razî be înşallah. Gotine, Enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem qal, Lew enne libnî Ademe wadiyen min zehebîn, Eger ji însan re wadiyek nawaleke zêr hebe, belê, Ehebbe en yekûne lehu wadiyan, divê ew hez dike ku du heb wadiyê wî dî jî hebin. Yanî yanî du heb wadiyê wî dî yanî dibine sê heb yanî wadiyekî wî hebe du hebê dî dibine sê heb yanî em bêjin yanî du heb wadiyê wî dî jî hebin. Welen yemle'e fahu illa turab welen yemle'e yaxud welen yemle'e fahu illa turab dibê yanî devê wî ji xeynî turabê ji xeynî xweliyê axê pêştir jî çiştek em bêjin yanî têr nake weke wê zikê wî nake têr nabe çavê wî têr nabe. Ve yetûbullahu ala men tab. Gotiye Rebbê Alemê jî ê ku tobe bike gunehê wî neke dixefrîne dibexşîne. Yanî ji vê jî tê wê manê ku yanî însan zehf hij mal dike û ji te dibêje mal mal û mal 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 bi vî malê ji rê derdikeve lê berê dema ku em bêjin yanî ev însanê han tobe bike Rebbê Alemê tewba wî jî qebûl dike. Îdî gelê temaşevan hêja ev ayeta ku vêga me xwendî we innehu we innehu li hubbil xeyrî leşedîd yanî ew bêguman ew pir pir ji maldariyê hez dike ev weke tefsîra wê ayeta dî ye. Çima jî yanî tefsîra ayeta çi? Ya ku got ku Rebbê Alemê got innel însan li rabbîhî lekenûd yanî Însan ji Rebbê xwe re nankor e çima jî? Ha ji bo vê yekê ji ber ku ew ji mal pir hez dike. Ji ber ku ji mal hez dike ew nankoriya Rebbê xwe dike. Lê belê nizane ku ê ku ew mal jî daye Rebbê wî ye. Di Sûreyê Beqere de Rebbê Alemê bêje, Wa mimma razaqnahum yunfiqûn. Ji wî mayê ku me dayê de, ew rizqê ku me dayê de bere înfaq bike însan, bere însan înfaq bike. Ew mal jî ê me ye. Ew malê ku me dayê de ji teref me ve ye, ha bi wî malî eger di oxira dînê Rebbê Alemê de înfaq bike, serdemê wî malê ku me dayê de û ji malê me jî înfaq dike, em ê wî xwedan xêr bikin, em ê malê wî zêde bikin. Ew yekî bide me hefsedê bide de gotiye Rebbê Alemê. Îdî evan sondê ku Rebbê Alemê li serê vî sûrê han de xwar, got pênc cara sond xwar, bi her van pênc sondê hanekê Rebbê Alemê xwest ku vê xebera hay muhîm bi me bide zanîn ku însan çiqas nankor e, digel ku Rebbê Alemê evqas nîmet dayê de û bi wan nîmetê ku Rebbê Alemê dayê de, bi wan nîmeta îsyaniya Rebbê xwe dike, bi nîmetê ku Rebbê Alemê dayê de, bi wan nîmeta îsyaniya Rebbê xwe dike. Lê belê Rebbê Alemê Golek got gelek ayeta de gotiye ev meta'ê heyata dinyayê ne. Metayê heyata dinyayê ne. Ger em neke dinyayê dimênin, ey însana bi van mala nexapin û Rebbê xwe ji bîr nekin, riya wî ji bîr nekin. Yanî halê xwe yê kevin bînne bîra xwe goin ku tiştekî we tune bû, Rebbê alemê bi ser we de barand, ha vê ji bîr nekin ku Rebbê alemê yanî çawa ev mal daye we, çi nîmet bi ser we kirine. Van nîmetê Rebbê xwe ji bîr nekin. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetî Xwedê bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.